لەوان هەمان جوداهی لە سەردامەزراندنە دەوڵەتە سەربەخۆیە کوردان نەبتنی ناڤەڕۆکێ کێشڤەکێشە لایەنن پەیوەندیدارên جیهانی ڕۆژهەڵاتە ناوینە بەلکو ئەف جوداهی کەتیە ناو کوردین عێراقê بخوا ji ber krîzên siyasî û aboriyên wê herêmê. Çend salin hêzên desthilatdarên cîhanî û herêmê tabo li ser hizra damezrandina dewleta Kurdî hilaniye bi mercekî di sinûrê Iraqê de bimîne. Lê ev 2 salin rewşa aloza Rojhilata Navîn û nakokiyên partiyên siyasîyên Herêma Kurdistana Iraqê araste guhertiye. Dehan sala takê Kurd rêber bîrmend û kesê edetî dibêjin dewleta Kurdî xewna wane û mafê wane. Carcaran hinek rêber peyamek wesa didin ku nêzîke ew xewin bibe rastî û biryara ragihandina dewleta Kurdî biryara gelê Kurd e. Carcaran jî hinek rêber wê ragihandinê peywendîdar dikin bi layenên dîv e. Niha em dibînin ya girîngtir ew e em di gel Bexdayê bigihîne rêkeftineka siyasî li ser şêweyê peywendiyên di navbera Bexda û Erbilê de. Şêweyê wê peywendiyê jî renge nebe biryara Bexda û Hewlêrê be. Ez dibêjim ku em ê berdewam pişta gelê Iraqê bigirin. Me bawerî bi Iraka Demokrat û Yekirtî heye. Ev bawer dikim ev pêşoroja vî welatî ye. Gelo dê ev heman dîtina bi rêveberiya serokê nû yê Amerîka be yan jî Emerîkiyan ji Kurdan re hevbendên xwe yên şerê Daeş re siyasetek dirêjdem heye? No. The US government has a long-term Na, nexêr. Hikûmeta Amerîkî dîtinek dûr ji welatên ewlew yekgirtî di nav sinûrên wan yên niha de li wê herêmê heye. Gelo rêveberiya Trump dê baweriyek cuda hebe? Kes nizane. Lê ev siyaseta edetî ya me ya demdirêj e. Rêberên Kurdan bixwe niha ji bilî Bexdayê çirêkên dî li pêşxwe nedanîne. û her ev naverokê pitiriya gutar û panêlên konferansê van du rojan li zankoya Emerîkî li dihokê. خەڵک نانینیە ئێستا معاش خوراوە هەستەکەین هەموو قوتی ئەم خەڵکە بەتاڵان ئەبرێت دەوڵەتی کوردی لەگەڵ ئەم سەرکردانە بڕوا ناکەم هیچ ئومێدێکی هەبێت. کی باwer dike nakokiyên di nêvbera layenên siyasî de li Herêma Kurdistanê ku bingehê amade bû ji dewleta Kurdî re bigihin wê radeyê Kurd xewna xwe ya derîn ji bîr bikin. خەڵک پێداویستی ژیانی ڕۆژانەی پێدابین بۆ دابین نەکراوە لەلایەنەم دەسەڵاتەوە ئیتر چۆن بانگەشە بۆ دەوڵەتی کوردی دەکرێت دۆخی ئەوە نییە کە تۆ بە ئاسڵن نەک ئیعلانی دەوڵەتی کوردی تیا بکەی هەر باسیشی بکەی تۆ پێویستە بەرەی ناوخۆت بەهێزکەی کێشەکانی ناوخۆت چارەسەر بکەی لە ڕووی سیاسی ئابووریەوە ئەمجا باز لە مەسەلەی دەوڵەتی کوردی بکرێت. Gelo ew amadekarí dê piştî danûstandina bin digel Bexdayê yan jî divê Kurd li benda guherîneka jeopolîtîk bimînin bersiva vê pirsên nezelale bi qasî şêlîbûna rewşa siyasî û tenahiya Rojhilata Navîn.